10, Sozdan bi rabûnê. Erê ev hestiye dişên zîndî bijîn. Hezeqiyêl 37, 3, 5. Hindek xelk hez dikin geşta di nava welatan de bikin da ku dîmenên sirûştî bibînin û li wan cihên serincrakêşên geştyarî jî bi dirêjiya rêkê birawestin. Ez ne yê wisa me. Demê ez bi rêkê diçime geştekê, armanca min ew e ji xala êk bigihme xala du bi leztirîn şêwaz. Ez yê çûyme Kolîja Bakurê Rojhilatê Wîlayeta Wisconsin. Piştî ez nêzîkî 500 mîlan dûr ji başûrê rojhilatê wîlayeta Michigan. Her careka min û hevalên min geştek dirust kirbaye, me diviya ji Denbar û Wisconsin berev Woodhaven û Michigan ve bi leztirîn şêwaz biçîn. Me hemî deman hewl dida rekorda demê geşta çûyî bişkênîn. Her çende jî me gelek caran behsê rawestandinê li cihên geştyariyên em di ber radborîn re dikir, dilrakêşiya Sîşel Serî yan jî mezintirîn xaça cîhanê têra hindê nebû me razî biket ku demî lê borînîn. Her çawa bît, hindek caran rawestandin bû bi hênvedaneka kurt geşta mirovî bi leztir û karîgertir lê diket. Eger tu bo panzînê nerawestî, bi rêveçûna her mîlekê ji her rexekî ve bo dev trombêla te dê geşta te hêwaştir lê ket. Hindek caran çûna di rêkeka nû re ya giring e. Ev ca em di geşta me ya nava pirtûka pîroz de em dê rêkeka pîçekî ciyawaz wergirîn. Em yê bi rê ve berev Hezeqiyêl 37 da ku pêngava bihêt di têkşikandina guneh û mirinê de bigehîn. Li vêrê me peymana Xwedê li gel Ademî û Nuhî û li gel Îbrahîmî û li gel miletê Îsraîlê di destûrî de û li gel Dawidî jî dît. Belê peymaneka dî jî ya di peymana kevin de hey ya ku pêdiviye em lê binêrîn da ku di pêxemberayetiya Hezeqiyêlî bigehîn. Hindek caran bi Yermiyayê dihête gotin pêxemberê girînê ji ber ku di mawê xizmeta wî de Babilê paşayetiya Yehûdayê dagîr kir û gelek ji hevwelatiyên wê êxsîr kirin. Belê peyama Yermiyayê hemî ne reşbînî û bêzarî bû. Tîrojeka berçava bi hîvîbûnê sîberên êxsîrkirinê şikandin. Demê Xwedê pêxemberayetiya peymana nû daye wî. Di demên tarîk de Xwedê gote xelkî dê bînin ew rojeyên hin Xwedan radigihînê. Demê ez dê peymaneka nû li gel mala Îsraîlê û mala Yehûdayê girê dem. Yermiya 31 31. Xwedê soz da ku peymaneka nû girê det ya ku dê li ser peymanên berî nûke hêne avakirin. Her wesa li dûmahîkê bibîte ew rêka ku ewan hemiyan cêbecê biket. Ew berdewam bû da ku ev ê peymanê aşkera biket. Ez dê destûrê xwe keme di dilê wan de û ez dê li ser dilên wan nivîsim. Her wesa ez dê bime Xwedayê wan û ew dê bine gelê min. Ew hemî dê min niyasin, ji biçûkê wan heta mezinê wan, Xwedan radigihînî, ji ber ku ez dê li gunehên wan borim û êdî gunehên wan li bîra xwe nayînim. Ayetên 33 34. Bi kurtî, Xwedê digotî ew dê li dûmahîkê bereketa Îbrahîmî înî. Ew bereketa li keftinê nemayî, bi rêka dana dilên nû bo gelê xwe û bi lêborîna li gunehên wan. Xwedê dê li gel gelê xwe akincî bît û kariya geriya gunehê êdî namînî. Me di beşêberî nûke de dît ku xizmetkarê azarkêş dê gunehê ji nav ber. Paşî pêxemberayetiya Yermiyayê dibêjî te me, demê guneh dihête ji nav birin peymaneka nû dihête danan ku Xwedê li dûmahîkê dê li gel gelê xwe akincî bît. Belê me hêşta arîşek ya heyî. Erê pa çi derbarê mirinê? Bereketa amadebûna Xwedê di evê jiyanê de tiştekê baş e. Belê mirin hişta ya li nêzîkî me. Çaverêyî bi serdagirtina ew ê bereketê ye. Li wî demê em nîşanên jiyana nû di Îşaya 53 û heta Yermiya 31 de dibînîn, pêdiviye em vegerîne ser rêka xwe ya serekî û berev têkistê xwe yê bihêt ve biçîn. Hezeqiyêl 37 3 5 da ku bersiveka temamtir bû pisyara ka Xwedê dê çawa li ser mirinê bi ser kevît. Belê, bila ev peymana û sozên wê li bîra te bin. Di heman demê ku Xwedê sozên peymana xwe ya nû dayne Yêrmiyayî, ewî xelekeka dîtinên serincrakêş dane Hezeqiyêlî. Yek ji zelaltirîn wêneyên di pêxemberayetiya Hezeqiyêlî de û belkî di hemî pirtûka pîroz jî de, ew jî dîtina hestên hişk e di Hezeqiyêl 37 de. Ev pêxemberayetiyên ciwan harîkariya me dikin bibînîn ka Xwedê çawa plan kiriye li ser mirinê bi ser kevît, li rexê diyê qurbanê pêguhorê xizmetkarê azarkêşî. Her wesa ewî gote min, Ey kurê mirov, erê ma ev hestiye dişên zîndî bimînin? Û min bersiv da û got, Ewî Xudan Xwedê tu dizanî. Paşî ewî gote min, Pêxemberayetiyê li ser evan hestiyan bike û bêje wan. Ew hestiyên hişk guhê xwe bidene peyva Xudanê. Xudan Xwedê jî dibêjî te evan hestiyan, aha ev e ez dê giyanî deme hewe û hîn dê jîn. Hezeqiyêl 37, 3, 5 Li wî demê Xwedê ev dîtine daye Hezeqiyêlî, gelek xelk li Yehûdayê derbarey paşerojê geşbîn nebûn. Ewan digot hestiyên me yên hişk bûn û me hîvî nemaye, em nemayn. Ayet 11 Encamê xirabê hilweşandina Babilê bi ser miletî de înay ya bi zehmet bû, yê bêhîvî bî. Gelek kêm ji xêzanan yên ji mirinê û azarkêşanê revîn. Her wesa milet bi xwe jî serbixweyiya xwe û hîviya xwe ya ji dest dayî. Hizûra dîndeha Îbrahîmî komarî bi herişînît û bereketa Xwedê bo miletî bînît gelek dûr diyar dikir. Xwedê Hezeqiyêl îna geliyekê tijî hestiyên hişk, yên ku bi rêka rojê reng lê ketî. Paşê ewî ciwantirîn pirsyar ji pêxemberî kir û gotê, Erê ev hestiye dişên zîndî bijîn? Ayeta 3 Eger hat û rojekê tu li beramberî evê koma mezin a hestiyên hişk birawestî, dibî tu di serê xwe de bêjî erê ev hestiye dişên zîndî bijîn? Dê te bi tenê vêt ewan bin ax bikey û ji bîr bikey ku te her ew yên dîtîn jî. Hezeqiyêlî bi hişyarî ve bersiv da û got, Ey Xudan Xwedê, tu dizanî li dûmahîkê ewî li gel danerê jiyanê diaxeft, belê ew neçiya hizir biket ka piştî hîngê dê çi rû der. Xwedê ferman li Hezeqiyêlî kir ku li gel evan hestiyên hişk û tozkewî bi axivît û bêjî tê. Ey hestiyên hişk, guhê xwe bidene peyva Xudanî. Xudan Xwedê jî dibêjî te evan hestiyan. Aha ev e ez dê giyanî deme hewe û hîn dê jîn. Ayet 4, 5 Ne bi tenê giyan dê bo hestiyan hête dan. Ew berdewam bû û got belku zevlek û xwîn û goşt û pîs jî dê wan nexêmîn. Xwedê got ew dê bi rastî jîn. Ev ca Hezeqiyêl beramberî hestiyan rawestiya û ew gotiya ku Xwedê gotiye wî bêjî. Ekser hestî gihiştine êk û bi xwîn û goşt û pîstî hatine nixandin. Ev geliyê bêhîviyê tijî hestiyên hişk ji nîşkekê ve bû dîdevanekê hêza peyva Xwedê. Li bîra te ye, ka me li destpêka geşta xwe çi dît, Xwedê diaxivît û tişt rû diden, peyvên Xwedê jiyanê didin. Piştî Hezeqiyêlî axiftî, ew hestiyên hişk û mirî temam bûne ve. Belê ew hêşta ne zîndî bûn. Ev ca Xwedê ferman li Hezeqiyêlî kir ku bêjît giyan yan jî giyan bihêt û biçîte di nava mirî de. Demê ew çende kirî, ew zîndî bûn û li ser pêyên xwe rawestiyan. Ev ê çendê ji xwe neke, demê giyan ji Xwedê çûye di nava wan de hestiyên hişk jiyan. Wêne neçiya rûntir lê bihêt. Giyanê Xwedê jiyanê dide di afirandina êkê de û li vêrê di afirandina nî jî de. Eger hat û xelk hişta di ramana evê dîtinê negihiştin. Xwedê gote Hezeqiyêlî ya ku hatiye hêmakirin bi wan şirove bike. Aha ev e ez dê gorên hewe vekim û ez dê hewe ji gorên hewe înme der ey gelê min. Her wesa ez dê hewe danme ser axa Îsraîlê û hîn dizanin ku ez Xudan im. Demê ez gorên hewe vedikim. Û hewe ji gorên hewe înme der, ey gelê min, û ez dê giyanî û ez dê giyanê xwe keme di dilê hewe de û hîn dê jîn, û ez dê hewe danme ew ê hewe. Paşî hîn dê zanin ku ez Xudan im. Ayetên 12, 14. Ramana evê dîtinê ew bû ku Xwedê gelê xwe bo mirinê nahêlît. Ew dê bi giyanê xwe rojekê mirinê têkşikênît û wan danîte wî ew ê soz pê daye wan. Ev e jî dê bîte berovajîkirina nefretê. Careka dî Xwedê dê li gel gelê xwe li wî erdê wî daye wan jî. Eger em pêngavekê berevpêş bihavêjin, em dişên bibînîn ka çawa ev pêxemberayetiyên me di her du beşên dîmahîkê de dîtîn li gel êk diguncin, li gel min bimîne. Ji ber ku dibît ev çend e pêdivî bi hindek xwendinan biket da ku tê bigihîn. Li bîra te ye ku armanc her dem heman tişt e. Xwedê got ew dê serê marî bi rêka dîn deha soz pêdaya jinê herişînî. Belê, da ku evê çendê encam bidet, pêdivî bû ew gunehê û mirinê têk bişkênît. Bi rêka qurbanê pêguhorê xizmetkarê azarkêş dê qerê guneha gelê Xwedê hête dan. Ew dê bîte qurbanekê dûmahî ku temam di peymana nû de Xwedê soz da li gelê xwe hemiyê biborît û destûrî di dilê wan de bidanît. Guneh jî di bi rêka qurbanê xizmetkarê hête şikandin. Xwedê soz bi serkeftineka mezin dida. Her demê guneh hate têkşikandin, hêza mirinê dê li gel mirî. Êdî ew xelkî êxsîr nake. Paşî Xwedê dê giyanê xwe hinêrît da ku jiyanê bidete gelê xwe. Ya ber aqil bi tenê ew e ku êkem û serekîtirîn rêka ev çende pêrû bidet ew bû ku jiyanê bidete xizmetkarî, pêşkêşkarê gelê Xwedê. Ev car soza Hezeqiyêl 37 ew bû ku her demê guneh bihête têkşikandin, hêza mirinê jî dê hête jinav birin. Her wesa her demê hêza mirinê hate jinav birin, giyanê Xwedê dê bi desthilateka azad jiyanê bexşît. Li destpêkê bû xizmetkarî û paşî bû wan yên ku lêborîna gunehan ya ku soz di peymana nû de pê hatiye dan û bi rêka mirina xizmetkarî hatiye qazançkirin. Bi rêka evê dîtina di Hezeqiyêl 37 de Xwedê soz bi afirandineka nû dida. Di pirtûka pêxemberan de em ew ê rêka ku Xwedê li dûmahîkê bi rêka dîndeha afiretê marî têk dişkênî dibînîn, yê ku pêdiviya xizmetkarê azarkêş jî bî. Aqilmendiya Xwedê diyar bû, wekû em rêka xwe bi rêka evê plana qultarkirinê di peymana kevin de dibirîn ku tiştekê berçav e. Belê em hêşta bi êkcarî ji peymana kevin bi dûmahîk nehatîne. Me êk rawestandina duya mayî, ya ku dê berê me dete paşerojê bo wî tiştê ku dihêt. Hizrên serekî di Xwedêniyasiya pirtûka pîroz de, peymana nû, giyan afirandina nû, çîrok heta nûke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ew ê mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ew ê paşayetiyê de bikin. Ademî û Hewayê ev ga ziyaret kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît. Ew ê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye, bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahaneya Yehûdayî bereketên peymanê dabû ev ê cîhanê hên, çunku xelk hemiyê tometbar bû û ji hejî mirinê bûn, qurbanên destûrê Mûsayê aşkera bûn, pitir bi aşkerayî pêdiviyatiya wan bo pêguhorekî bû, xizmetkarê azarkêş. Bi rêka xizmetkarî û karê giyanî Xwedê dê peymaneka nû danît û jiyana her û her bi gelê xwe det.